Li pêşiya çavên rêxistinên mirovî û hiqûqî dewleta Tirk a faşîst ev 25 sal in tecrîdeke giran li dijî Rêber Abdullah Ocalan dimeşîne. Li hemberî girankirina tecrîdê gelê Kurd û azadîxwazên cîhanê di nava çalakiyan de ne û daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêber Apo dikin. Têkildarê mijarê şêniyên bajarê Kobanê ji Rojava TV re axivîn û gotin dewleta Tirk a faşîst dixwaze felsefe û ramanên Rêber Apo tune bike. Ev Rêber Apo bû 25 sal ne di hepsa Îmralê de ye û bû sê sal ne jî ti agahî jê tune ye, ne malbat kane wî ziyaret dike û ne muhamî jî yanî ew dîtiye. Em weke ciwanê Kobanê em vî tiştî yanî qebûl nakin. Her ku diçe tecrîdê ser Rêber Apo zêde dike û dixwaze îrada gelê Kurd bişkîne. Ti carî îrada me naşke. Dewleta Tirk dixwaze fikir û felsefeyê Rêber Apo di nav gel de rake bes her ku ku diçe fikir û felsefeyê Rêber Apo di nav gel de belav dibe. Fikir û felsefeyê Rêber Apo kevne. Rast hege rast e Rêber Apo ne di nav gel de lê bes fikir û felsefeyê Rêber Apo di nav gel de belav bûye. Her wiha şêniyên Kobanê teqez kirin ku heta Rêber Apo azad nebe ti carî aramî û aştî peyde nabe. Dewletê hene ku xwedî li mafê mirovan derdikevin, hîro çima bêdeng in? Li ser tehdîdê li ser seroketî çira bêdeng in? Va seroketî ne kesayeteke tenê, 40 milyon însanî li pê ye, gelekî li pê ye û gelê Rojhilata Navîn gî li pê ye. Hetanî seroketî fîzîkî jî azad nebe, gelê Rojhilata Navîn gî azad nebe. Parêzerên Rêber Apo ji bo pêkanîna hevdîtinê her heftiyê du caran serî li aliyên peywendîdar dikin, lê daxwazên wan her dem bê bersiv dimînin.